Hêzên Demokratiyên Kurdî li Sûriyê berpirsiyaretiya revandina Cemîl Ebûadil li stûyê rejîma Sûriyê digirin û dibêje tanha çarenivîsa Ebûadil nediyar e. Di daxuyaniyekê de bi helkefta salvegera heftan ya revandina Cemîl Ebûadil ji nava bajarê Qamişlo, Ofîsa Cîbicîkariya Hêzên Demokratiyên Kurdî li Sûriyê got, di rojeka weke îro de sala 2012 kesne dirinde û çeta qehremantirîn kes di nava Hêzên Demokratiyên Kurdî li Sûriyê di dema ji erkekî netewî û niştîmanî vedgeriya revand. Hêzên Navbûrî di daxuyaniya xwe de her wiha dibêjin Cemîl Ebûadil dengekî azad û bihêz di esmanê Qamişlo de bû û simbola şoreşa Sûriyê li bajarê Qamişlo bû. Lê destên xedr û xiyanetê planên xwe ji bo bidawîkirina wî dengê azad an got dengê Cemîl Ebûadil danîn û pêk jî anîn. Hêzên Navbûrî derbarê aliyê ku Ebûadil revandî dibêje gelek aliyan beşdarî di revandina Ebûadil de kiriye. Hinan ferman dan û hinan jî bicî anîn. Her wiha Hêzên Demokratiyên Kurdî li Sûriyê berpirsiyaretiya revandina Cemîl Ebûadil li stûyê rejîma Sûriyê digirin û dibêjin tanha wan nikarîne tu zanyariyan li ser çarenivîsa Ebûadil bi dest bixin.